Merheba, navê min Leyla ye. Ez keçek ji Kobanê me. Keça Şehîd Fêsal Ebû Leyla me. Temenê min 15 salî ye. Dema ku bavê min ji min re nameyek di şerê Kobanê de nivîsandibû. Temenê min 5 salî bû. Di wê demê de ez pir biçûk bûm. Bi rastî ez bi bavê xwe pir serbilind im û ez ê bijîşk bim û hevalê bavê xwe derman bikim û ez hêvî me ku her kes bi demîr û wijdan kar bike wekî bavê min û azadiya Rêber Apo ye û azadiya Kurd û Kurdistanê ye. Lê dayê em Kurd in, wê dinyayê dixwînin. Lê dayê em Kurd in, wê dinyayê dixwînin. Dara azad biçînin, Serok Apo derxînin. Dara azad biçînin, Serok Apo derxînin. Lê dayê ez çiya me, destmala gerîla me, bi xwîna şehîda me, neyarê dijmina me, bi xwîna şehîda me, neyarê DAIŞ me.